Temaşevan hêja niha jî mê biçin Qamişlo bi awayekî zindî Şemdîn Nebî Serokê Xwecehiya Rojhelatê Qamişlo ya ENKS'ê li gel min e. Mamoste Şemdîn dema te baş be. Dem baş rêz û silav. Mamoste Şemdîn we daxuyaniyek belav kir tê de hûn dibêjin hûn ê di roja cejnê de têkevin greva birçîbûnê. Baş e ev greva birçîbûnê ya ku roja duşemê ye wê çi demjimêrê dest pê bike? Wê çend demjimêran berdewam bike yan jî wê bi rojan be? Plana we çi ye mamoste Şemdîn? Destpêkê rêz û silav ew pêşindana me yan jî giranbûna birçîbûnê ye ku Encûmena Xweceyî Rojhilatî Qamişlo di beyana xwe de daxistiye ew ê dest pê bike sibeha eydê saet 10 heta wextekî ne muheded heta em zanibin û em nema karin hesta quwetê di me de nema yan jî kê em nema karin berdewam bikin heta em karibin berdewam bikin û wê em karibin ev hevalê me Werine berdan em ê berdewam bikin lê wek te da xuyakirin ewa roja yekê ji Eyda Qurbanê em ê eyda xwe qurbanî hevalê xwe bikin kê xwe serkirdeyên partî, serkirdeyên siyasî di hereka kurdî Sûrî de, çalakvaniyên kurd yên Encûmana Niştimanî Kurd li Sûriya de em jî kê xwe tevayî wa dikin em ê têkevin vê giravbûna hanekê de em ê têkevin. Wan xurfê hanekê de em dernakevin, em naşne nav zarokê xwe ji bo xatirê wan nake heta ku em ji zindanên PYD'ê dernekevin û heta ku çarekê ji vê girtiyar nebînin. Baş e Mamoste Şemdîn, beriya niha jî di roja duduwê mehê de biryar bû ku hûn xwenîşandanekê li Qamişlo li dar bixin, lê xwenîşandana we hate paşxistin. Baş e, çima niha hûn ê têkevin greva birçîbûnê, çima hûn xwenîşandanên xwe li nava kolanên Qamişlo li dar naxin? Zanî ji xwe pêşindana me ya pêncî heybê ya ku encûmanê li dar xist û PYD di nefsa wê rojê de ew wa jî encûman li dar xist. Ji bo xatirê ku tesadum çênebe, ji bo xatirê şerê navxweyî çênebe, ji bo xatirê pevçûn çênebe. Eqlanî ku meclisa wetanî kir ku îlga kir ya xwe, lê ne manaya nû em dernakevine kolana û ne manaya nû em ê bisekine em nema derdikevin. Na em ê derkevin û ez bawer im nêzîktirîn weqit jî ke em ê derkevin pêşindana wexta çarek newê dîtê ji va girtiya re û ji va hevalê me re. Yanî ewa ne manaya inu em wê wê rojê îlga bû inu wela me îlga kiriye bi yek carê na me dikare bêje lê fetra muhededa yanî wextekî nêzîk em ê dest pê bikin û em ê dakevine kolana heta ji me bê em ê dakevin û em qet nasekinin yanî em qebûl nakin vî tiştê anêkê li ser xwe û em dibakinin û nêzîktirîn weqt ez bawer im em ê dakevin pêşindana şerê jî û di vê giravbûna birçîbûnê de jî kê nêzîktirîn weqt hek me xilas kir berê em xilas kin bi rojekê em ê pêşindanekê jî li dar xin. Baş e Mamoste Şemdîn, eger tevî li van lidarxistinê em bêjin çalakiyên we yên aştiyane, PYD girtiyên we serbest bernedan, hûn ê çi bikin di wê demê de? Bi taybet em ê di pêşindanê xwe wa de berdewam bin, em ê di karê xwe yê siyasî de berdewam bin, karê xwe yê aştiyane dijî van kiryarên PYD em ê berdewam bin. Çi wesaîlê silmî hebin em ê tê de berdewam bikin ta ku PYD va girtiyan berdê û PYD her wê va girtiya berdê. Çê nabe PYD va girtiya neberdê û ez bi hêvî dikim û beriya eydê jî kê werine berdan ev hevalê me di di nav zarokê xwe de di mala xwe de vê eyda hanêkê derbas bikin. Ew xwe wê eyd her tune bê li cim Kurda ji ber şehîdê me yê pêşmerga ji ber şehîdê Kurd û Kurdistanê şehîdên Qamişlo ê komkujiya bi 17 Bi hevdeyê heyva hefta 2016 de lê ez bawer im çi aliya silmî hebe ku em tê karibin karê siyasî û karê aştiyane bikin em ê berdewam bikin. Belê, hêviya serkeftinê ji we re gelekî spas, Mamoste Şemdîn Nebî, Serokê Xweceya Rojhelatê Qamişlo ya ENKS'ê.